Kurrent hat dibêjê min kir, û xirab hat dibêjê te kir. Kibarî mirov hildikşînê banî, û ozbilendî mirov dadixêbinê xanî. Nas haca ji nayê, bavê gelekî qenc rûniştina navê wî kirane. Bavê baş pir sed salî bi navê wî nan kirî. Berf diçe ciya dimêne, ga dimire çerm dimîne, mêr dimire nav dimêne. Behsa gul hazir e, bîra me avdar e, xordê me sozdar e, dengbêjê me